گندê darê bi rewş û xeml e, çar alî sûr e bi birc û keleh e. Gundek qedîm e bişkeft û xan e, warê bav û kal e, şêrîn û xweş e. Li aliyê Bakur keleh û sarinc e, li roj helatê wê topxane û birc e. Li roj avayê wê xan û zindan e, li başûrê wê jî bertewîl û aş e. Gundê darê bi rewş û xeml e, çar alî sûr e birc û keleh e. Gundek qedîm e bişkeft û xan e, warê bav û kal e, şêrîn û xweş e. Gundê darê bi rewş û xeml e, çar alî sûr e bi birc û keleh e. Gundek qedîm e bişkeft û xan e, warê bav û kal e, şêrîn û xweş e. Ji kelehê diyar e çiya û zozan, ji serê topxanê jî deşt û germiyan. Li roj helat dikeve bajarên sêbîn, li roj avayê wê jî mêrdîna şêrîn. Gelekî beriya Dariusê Sasanî û Anastasios împaratorê Romî. Hatibû avakirin ev gundê spehî, ji terefî bapîrên Kurda, Hûrî û Gûtî. Gundê darê bi rewş û xeml e, çar alî sûr e bi birc û keleh e. Gundek qedîm e bişkeft û xan e, warê bav û kal e, şêrîn û xweş e. Dûra hatin hukumdar û feylesûfên Yunan, Sasanî, Ereb, Suryanî û torînên Osman. Eskender, Tîmûrleg û Cengîzxan yek bi yek li vî bajarî bûne mêvan. Gelek cengawer hukumdar û kralan, İskender, Darius, Umer û Cengîzxan li beriya darê gerandin cengên giran, ji bo xatirê dara paytextê mezra botan. Dara li ber xwe da û serê xwe dananî tu carî, ne ji bo Darius û ne ji bo İskenderê Makedonî, ne jî ji bo Cengîzxan, Tîmûrleg û Ebasî, ne jî ji bo Emer ibn Xettab û Sultanê Osmanî. Darê bi rewş û xeml e, çar alî sûr e bi birc û keleh e. Gundek qedîm e bişkeft û xan e, warê bav û kal e, şêrîn û xweş e. Dîrok û tarîx li ser kevir û dîwaran hatiye kolan, li ser dîwarê sûr û bircê li hindirê şikeftan, li ser teht û keviran, li ser kelên tirbên mezelan, resmên hukumdar û qiralan li ser polik û keviran. Îro ku mişîn e, xerabûn e piraniya eseran, mîna birc, sarinc, topxane û zindan, mîna dilovanê darî, mane bê xwedî û xwedan. Dara xweş û şêrîn, cih û warê bav û bapîran, gundê darê bi rewş û xeml e, çar alî sûr e bi birc û keleh e. Gundek qedîm e bişkeft û xan e, warê bav û kal e, şêrîn û xweş e.